Ev der navçeyeke Püçük a Anadoluya navin haymanay. Navçe 7 kilometre duri navenda Ankara'ya. خلک و در دبار خو بچاندنی و حیوانداریه دکه. نافچه که کون و شرینه. هر باشار چاوا بتشته که خو بناف و دنگ به حیماناش بگرما و خو دنگ فتای. کسین تند ور شفایش دبینه. گرما و حیمانه جعالی مینرال آواما پر دولمنده و جگلی که اشاره جی درمانه. Benim doktorum burası. Gerçekten doktorum. Emrimi 55 sale. باور بکم هر روز که وقت و زمان و دمامن هبو هر روز ده حیمانی و نوگرماوی گلک جی بو مفایده دبینم چونکی جی بو تندرستی گلک آویکی شفایه و قدیمه گلک جی فایده دید. سا روماتیزمی سا جنوی مبدهشه پشته مدهشه ساوی ام پر ممنونم ام her سالتن حیمانی همامه ام پر فایده دونه ساوی آوی حیمانی پررنده پر خوشه. افگرماف شبو نخوشین روماتیزما نخوشیا هستیان نخوشیا الزایمر شفای. Her sal diyorum hamamya frerinde la bütün şifalar oluyor dertlere, böbrekler yolan, kıç gerişi, çök gerişi, peş gerişi, böbrekler, zafra frerinde. Bu nexweşiyetên bu mesela romatizmayê mesela hevalî xwewan dipirsin ku ji me re dibêjin em jî tenê vê avê feydayî pir heye çünkü her sal gava ku em tên ew ciyê ku dêşê mesela pişta me dêşe ranê me dêşin stiyê me dêşin ji bo kirêcê bîre bi tenê ne ji bo nexweşî ji bo delalî û ciwaniyê ji qençe û kêrtê. Buranın kili sürdüm yüzüme. Döndüğümde arkadaşlarım botoks mu yaptırdın dediler. Ve ona inandığım için ben devamlı her defasında hamamda olan kişiler bilir yüzüme kil sürüp gidiyorum. İltihap sökücü özelliği var. Ev av iltihab laşê merivan da vêje. Demakêm here laş bêtir bihêz û qûwetir dibe. Ji her nexweşî û êşan re baş e. Ji êşa hestiyan bigirin heta Alzheimer û ba ji gelek nexweşiyan re baş e. İnsan pê ciwan dibe û tesîra botoksê dide rûyê merivan. Germava haymanê jî germavê dinêka gelekî cudatire lewra ev ava ku hûn dibînin ji binê erdê derdkeve o rasterast tê dikeve van hewza. Yer altından alındığı gibi direkt tesislere veriliyor. Ava me rast ji binê erdê tê tesîsa me yanê enerjiya wê nayêstendin. Germ û sar nayê kirin û rastê hewzan. Germavê di navbera 41 û 44 dereceyan de ye. Di cîhanê de avgermeke nuwazê ye. Şaredarê Haymanayê Özdemir Turgut dipêşe di dinyayê de em yekemîn e. Termal var. Ona ilgili cevap vereceğim. Tarih var. Li Haymanaya me germav heye dîrok heye. Çandinî û heywandarî heye û germava me heye. Lê heke em behsa taybetmendiyên germava xwe bikin di sala 2017 de hat tescîl kirin. Yanî em dikarin bibêjin ku germava herî baş a cîhanê ba me ye. Ji çar aliyên welêt xelk tê vê derê û dikeve vê germavê.